Çima duran kalkan li devletê digere. Rêveberê PKK duran kalkan li devletê digere. Duran kalkan di meqalaya xwe ya ji bo rojnameya Yeni Özgür Polîtika ya PKK nivîsî de dibêje ez li devletê digerim. Kalkan di rêzikên ewil ên nivîsa xwe da li ser vê mijarê wiha got çekên kîmyawî li dijî gerîla tên bikaranîn. Bi rastî eger me sernivîsa xwe ve ez li devletekê digerim nivîsan diba da rasttir bû balkêştir be. Kalkan di nivîsa xwe da got ku dewletek nîne ku îddiayên çekên kîmyawî bigihîne dezgehên hukukên navnetewî yanî dema ku devleta te tune be tu di nav milletên windayên dinyayê da cih digirî. PKK heta sala 1999 bi stratejiya Kurdistanekê serbixwe û yekbûyî Kurd li dora xwe kom kirin. Piştî çoyîna Apo bo Tirkiye PKK nişka be ku dewlet xerab e. Dema dewletê derbas bû. Devlet dijî azadiyê ye û her wiha ev jî îttifaqekê ku duran kalkan dibêje em pêdivî dewletekê ne. Polîtikayên PKK û Öcalan yên ku dibêjin Kurdan pêdivî bi dewletê tune vê ca li PKK zivirî. Ji ber ku bingeha sîstema siyasî ya cîhanê li ser dewlet û pêkhateyên dewletperêziyê hatiye avakirin. Ger hûn dewlet nebin, hûn bê xwedî û bê asûne. Nasnamaya gel û neteweyan di sîstema cîhanê da dewlet e. Lê mixabin, PKK û Öcalan bi salan e hewl didin ku têgeheke wiha Kurdên xwedî dewlet kolene. Kurdên bêdewlet azadin ava bikin. Gelo PKK taktik dike, bandora dewletê ya pergala siyasiya cîhanî pir bihêze. Hemû hewlên PKK li ser girseya xwe ku dewletbûnê bêwate bike encam nedaye. Girseya PKK xebatkarên wê heta hinek kadroyên wê hêj jî helwesta PKK û Öcalan a di mijara dewletê da fêm nekirîne. Dema em ji wan re dibêjin hûn dewletê naxwazin ew dibêjin na heval hûn rêbertiyê nas nakin. Rêbertî taktik dike em dewletê dixwazin. Na Öcalan taktik nake. Li parçeyên din ev Kurdistanê jî gelek partiyên Kurd bi awayekî vekirî nabêjin em dewleta Kurdî dixwazin. Lê di her pirsentê de daxwaza mafê Kurdan ê xwe bi rêvebirinê û çaranûsa xwe diyarkirinê dikin. Lê rastiya pergala cîhanî ji fikrên Öcalan yên tij dewletbûnê mastir û bihêztirin. Bêdewletî pejirandina Kurd bi saxî xistina gorê ye. PKK li hember Kurdên dewletxwaz di nava êrêşekê de ye wan wek başperû û netewperest dest nîşan dike. Öcalan dewlet tê wateya bêrîzîkirina bedena jinê ji xeynî girseya ku gotinên PKK wekî taktik dihesibînin tundrevên wan jî hene. Komek tundrev û nexweş hene ku ji her got û gotekê bawer dikin û bêyî ku bizanin gotinên partiya wan tê çiwa tê tenê wan gotinan dubare dikin. Li gorî wan kesên ku dewletê dixwazin başperûne dibe ew werin kuştin û tunekirin. Di rojên borî da karmenda jin ya bi navê Viyan Leyla ku em dikarin jê re bibêjin yek ji şagirtên Öcalan di bernameyekê da gotibû peyva dewlet tê wateya tecavîzkirina laşê jinê. Ev peyv ne yawê endama PKK bû. Ev gotin yên Öcalanın. Öcalan di pirtûka xwe ya bi navê parastina gel da got ku peyva dewlet bi destavêtina desteserkirina laşê jinê ve girêdayî ye. Ger lêkolînekê biçûk jî bêhkirin xuya dibe ku peyva dewlet di tu zimanî da naê wateya destavêtina heyayê jinê. Yani Öcalan bi tenê ji bo biçûkxistina dewletê ev direva bi zengil avêta nava civaka Kurd. Ji bo her millet û netewe dewlet rewa ye. Lê tenê ji bo Kurdan ne rewa ye û xerab e. Öcalan û PKK piştî 24 salan li dijî dewletbûnê behsa demokratîzekirina dewletên kolonyalîst dikin. Ew behsa bihêzkirina dewletên wekî Iraq, İran, Sûriye û Tirkiye dikin. PKK dibêje her kes dikare bibe xwedî dewlet. Lê Kurd nikarin û nabe bibin dewlet. PKK bi salan e ji hebûna siyasiya Kurdan dibin navê hikûmeta Herêma Kurdistanê de gazinan ji Tirkiye, İranê û Sûriye re dike û dibêje ger hûn pêşî li başûr negirin ew ê bibe İsraîla duyemîn. Paradigmaya nû ya PKK û Öcalan di eslê xwe da hewl dide ku pêkhateya netewiya siyasiya Kurdan ji armanca dewletbûna Kurdistanê dûr bixe. PKK bangewaziya dewletên kolonyal dike ku desthelata Kurdan li başûr hilweşîne. Fikirên Muray Bokin ciwanên Kurd ji tunêla mirinê rizgar nake. Di rastiyê da ya xemgîn ew e ku mîmarên îdeolojiya bêdewletbûna Öcalan û rêveberên PKK dizanin
ku fikra ku di nav Kurdan da bi cih dikin çend fikrekî jehrî û kujer e. Mînak Cemîl Bayek dizane ku bêdewletbûn mirin e. Ji ber vê sedemê Bayek 10 kilometreyan jî ji sînorê dewleta Îranê nikare dûr keve. Ji bo parastina xwe xwedîspêra dewleta Îranê lêbelê di ciwanên Kurd de jî fikra bêdewletiyê dişînin û bi cih dikin. Bi salan e ku pekeke paradîgma xwe ya bêdewletbûnê li ser fikrên nivîskarê anarşîstê navdar ê Amerîkî Murray Bookchin ava dike. Fikrên Bookchin wek çareserî pêşkêşî Kurdan bike. Ji rastiya siyasî, civakî, dîrokî, ertnîgarî û derûniya Kurd û Kurdistanê dûr e. Bookchin hemwelatiyê Amerîkayê ye. Xwedî sîgortaya tenduristiyê ye. Mafê wê heye ku bi serbestî li dinyayê bigere. Malbat û zarokên xwe be di bin ala dewleta xwe da bi azadî dijî. Teoriya Bookchin zarokên Kurdan yên belingaz ku nizanin ji bo çi dimirin. Di tünelên mirinê rizgar nake. Ji ber ku bêdewletin hemû curên mirinê li ser wan tên spandin û kes jî nikare dîvçûnê bike û aqibeta wan bipirse. Ji ber vê yekê Duran Kalkan di dawiya 23 salan de li xwe miqûr hat û got ez li dewletekê digerim. Ji ber ku dema dewleta te tune be tu jî tuneyî. Bêdewletî mirin e.